Biryar bû roja sêşembî heştê Huzeyranê Ridwan ji erkê xwe yê pêşmergatiyê vegeriyête nav zarokên xwe, lê qederê nehêla û ew li ser darbestê hat û berev goristanê û mala her û her ve çû. Zanyariyên destpêkê dene diyarkirin ku çekê qenasil nêzîk gundê Bihêrê yê Serpnahiya Derkarê ve li sinorê qeza Zaxo ew kiriye armanc û ev e şeşemîn pêşmergeye di vê hefteyê de şehîd bît. Ev da bedila wî çi da bedil bitin malê. Dîvarî me xev telefona min kir got baba sibahî ez ê têm malê. Vê siharê saet çarî siharê emrê wan ê kire gote hînê çin heta qesrokê di hin nuqta daynin pêşmerge. Cêşa Iraqê di hin nuqta daynin. Ew jî li gel cêşa Iraqê çûne. Wê li ser dû şikanin. Wê li pêşê çûne Navbeyna şikefta Bihêrê û wan cinîka gundî ser şari'ê reîsî kevîne de nene pêşiyê wê avêtene wê kuştin. Nene hema cih da temam ya qenase wê li vê taniştoyê çax telqe wê li sêwarê ketin ê ku li vê taniştoyê kete hema cih da ewî sêwara ajot. Wellahî ev reng hema sor û sor tehda ekel û hekin. Xwe ew gundê min e. Ser axa min. Wellahî daxwaza me ew e hema ev hizbe elaşkê lê bikin, ev hikûmete elaşkê lê bikin, nehêlin tilfêrê. An an bêjin me hemû heyî bi xwe etî we birevin herin. Vê axa hinde me şehîd dane, hinde me rezalet daye, vê axê em bihêlin û herin bila bo tirika bo peketê bidin. Ev ke saet 6:30 telefona min kir, şehîdê xwe telefona min kir, got min Errad Şûlî ez ê nûke ê. Çorêkek pê ve çû telefona min, hevalê telefona min kir got em birîndar in werin xeste em çûn wê şehîd bûye û bi destên terorîstên PKK'ê şehîd bûye. Wê em daxwaza cihê peywendîdar dikin, cihê şûle jî kin bên ser xet çiku ser axa me yê şehîd bûye. Redwan babê sê zaroka bû rewşa wî ya aborîya xirab bû. Kirêdar û qerdar bû şiyanên edakirina kiriya xanî jî nebûn. Lewma xêzana wî di kavilexaniyekî ve jiyana xwe derbas dikir. Rewşa wî gelek ya ne baş e. Ev e çend sal e pêşmerge şerê DAIŞ'ê de heta vê gavê û kirêdar e. Wes'ê wî deyndar e ji ku kirêdar e jik. Heskî herin sehkin mala wî jî xwedê wê kavlekê ve ev e heşt heyvê kavlekê ve êkê bi xêra xwe yê kere tê ve. Kiriya xwe jî nedida. Belkî gelek xêrxwaziya jî alîkariya wî ya kire xwedê xêra wan binivîsit. Sê zarok ji dîv xwe hêlan û jinka wî jê cihêl e emrê wê negiheşte sihê 26 e 27 e wisa. Yê wî jî 28 e yaş min ve. Şer û aloziyên deverên sinorî yên parêzgeha Dihokê di berdewam in û jiyan bi zehmet keftiye. Ji layekî ve xelkê sivîl gundên xwe çol dikin û ji layekê dîtir jî ve bi egerê livînên hêzên pêşmergeyê şer dirust bît û qurbanî di nav hêzên pêşmergeyê de têne tomarkirin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.